Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Gelî birayê hêja Xwedayê Alemê di Quranê de wiha dibêje, Welen terda ankel yehudu welen nesara hetta tettebi'a milletehum. Esla razî nabin Yehûdî û Xiristiyan heta ku merev nebe tabi'ê milletê wan. Yanî merev adetê wan û hevalê wan û sîlihê wan û merev nebe hevalê wan û nekirê sîlihê wan û weke wan nebêje esla hij merev nakin. Çimku Xwedê wisa gotiya, ma em ji Xwedê bêhtir zanin? Na. Bêje ji wê yekê gelê misilmana Firewn jî ev xetayê hana kirin, tuxyanî kir ser wê erdê, digot ez jî Xweda me haşa. Da pey Hezretî Mûsa û hevalê wî birine ber Qizil Denizê, di wir de siqişmîş kirin, di wir de mehsûr kirin. Mûsa got ya Rebbî, Hezretî Mûsa got ya Rebbî pêşiya min Qizil Deniza ez nikarim bazdim û paşiya min jî Firewn û eskerê wî ne ka ez ê çawa bikim? Xwedê got ya Mûsa wedrib asakel behra got wî kopalê xwe hişk li wê li wê denizê bixa, li wê behrê bixa. Got ya Rebî ka ev ev dar wê çi bike ji wê behrê? Got tu lêxe eleqê dijê tune. Lê xist û behr bû du şiq. Hinek bêjin 70 metrê, hinek bêjin 170 metreyî kûrbûna wê ya û 150 metre jî dirêjbûna wê ya. Dibê rabû ew deniz li ber wa vebû, ew eskerê xwe jê xilas bûn û ê Firewn û hevalê wî ê kufrê bûn ew jî ketine wê derê de û behl weha tehav xelas xelas nebûn tev Xwedê berê wa da cehenema xwe. Lê me gelê misilmana Îsraîl navê çi ye Filistînî jî wisa na ku ev zalimê Îsraîlî ev Yehûdî li misilmana mehsûr kirine pêşiya we ew in ji xwe û Misir jî deriyê xwe ji wan re navekê û birayê Filistîniya di wê dê de paşiya we behra nikarin deverekî ve jî herin û temam kuştin û temam jî xaniyê wan xera kirin. Xwedayê alemê di hawara wan were ya Rebbî ku eynî mesela wa mesela Hezretî Mûsa û hevalê wî na. Xwedayê alemê di her aqtarê Îslamê de çiqa mezlûm hebin Xwedê di yardima wa were. Qetlîamekî wisa çê nabe gelê misilmana. Yardimeka kufrê ku hewqasî li ser hev e li ser serê wa rebena ku du milyon in daîm nexweşiyê têne serê wa bê nan hiştine, bê xwarin hiştine, bê eleterîk hiştine, bê av hiştine, bê doxalgaz hiştine. Yanî Xwedaya alemê înşeallahu teala firmankî li wan rake bi qesirga wan bibe ku Xwedaya alemê înşeallahu ji ba xwe karibê wana Ev kafir gerî misilmana pir îşê wan zor a. Ji Hezretî Yûsuf hetanî hetanî Hezretî Îsa vî qasî pêxember heftê pêxember hatiye ji Benî Îsraîlê ema esla duzelmîş nebûna. Ema esla ew fikra pîs degîş nekirina. Sûreklî hicûmî misilmana dikin. Sûreklî misilmana diperçiqênin. Daîma nexweşiyê tênine serê wan, ev gawirê hana bi sîlihê xwe ve, bi gucê xwe ve, bi quweta xwe ve. Gelî misilmana ancax Xwedê ji heqî wan derê înşeallahu teala. Xwedê yardima misilmana bike û înşeallahu teala eskerê wan bişkênê û Xwedayê alemê wa tirsoker bike înşeallahu teala ku ji ber misilmana birevin û Xwedayê alemê yardima Filistîniya û hevalê wan jî bike û ê temamê misilmana jî. Gelê misilmana em bi duayê xwe. Bi hevaltiya xwe, bi dilxwaziya xwe gereke em bi misilmanan re bin sûreklî. Xwedayê alemê înşaallahu teala me teva ji vî derdê hana xelas bike. Gelî misilmana merev Eqlê xwe bide serê xwe got ti cara kufir ji merev re nabê heval. Got kufir ti cara ji merev re nabê dost. Got kufir ji merev hîç razî nabê heta merev nebê hevalê wan. Weke ayeta Quranê. Dêmek gelê misilmana gere îmanka quwetlî ji merev re hebê heta got merev li qarşê van vê kufrê van gawira rabê. Gerekî cesaretkî merevî mezin hebê heta merev qarşê wan rabê. Gere merev her tiştê Îslamê donanme bike heta ku merev qarşê wan rabê. Îslam gerçekten ji hev ketiya. Îslam gerçekten nexweşî hatiye serê wana li her etrafê dinyayê illa di eziyetê de ne, di berçîbûnê de ne. Di nexweşiyê de ne gelê misilmana. Bêje Xwedaya alemê înşeallahu teala me wan teva xelas bike bi rehma xwe înşeallahu teala. Ê ku ji wan çûya Xwedaya alemê rehma xwe li wan bike cihê wan cenet be. Ê ku mane jî Xwedê sebrekê ezîm bidê wa, cesaretekî mezin bidê wa înşeallahu teala. Ku Xwedaya alemê xelebetiya wa bike, Filistîniya bike li ser heva li ser gawira û Xwedê tirsa wan têxe dilê wan de înşaallah ji wê tengayê, ji wê nexweşiyê xelas bibin. Gelî birayê misilman em tev de dua bikin da ku Xwedaya alemê yardimciyê wa be înşaallah û teala. Ê wan jî ê weke wan jî di dinyayê de kî dibê hebê bere hebê. Xwedayê alemê yardima teva bike Rebbî. Li ser miletê kufrê, li ser miletê neqenc, li ser miletê xezeblêbûyî ku bi tang û topê xwe di mala xwe de ne diçin diçin ser wana dibarên gelê misilmana. Xwedê di hawara wa were înşeallahu teala. Hûn tev de bimêne di xweşiyê de, di rehetiyê de înşeallahu teala. Û dilxwaz bin daîma ji Îslamê re, daîma ji misilmana re. Xwedayê alemê me teva efû mexfîret bike înşeallahu teala.